Ez li Wanê hatime dinyayê. Xelqê Wanê me, ji Wanê hatime dinyayê. Ez heme heme yaşê min heme heme heftê ye. Heme heme heftê ye. Ez hem wisa dewamlî dengbêj im. Dengbêj im bi Şakir re bavê min hevalê Şakir bû. Hevalê Hecî Evdilkerîm bû. Bavê min Şakir bi hev re diçûn ez jî bi zar bûm, piçûk bûm, ez jî bi wan re digeriyam. Ez jî bi wan re digeriyam. Çaxê bavê min kilam digotin, heycana min jî kilam digot. Îca kekê Şakir digot, tu hinekî bisekine bira bavê te xeber de. Min got, na, ez name Şakir, ez jî We dinêrim kêfa min tê ez dixwazim ez jî kelama bêjim. Ez jî kelama bêjim. Îca min re gotin yaşê min yaşê min ez heme heme nêzîka 70 salî me. Ne me 70 nêzî nêzîkî hefta dibim. Ez 50 salê min 55 salê min heye ez deng bêjim. Ez dengbêjiyê dikim dewamlî. Çaxê ev qamere mamere hê tune bûn. Zemanê me de qamere tune bûn. Ez dîsa dengbêj bûm. Ez dengbêj re digeriyam. Em diçûne daweta. Me kilam digot. Em digeriyan. Em wisa me dengbêjî dikir. Dengbêjî dîroka Kurdistanê ye. Em bêjin niha dengbêjî ez ê were kilamê bêjim. Ez ê navê wî mêrik bêjim, navê wî bêjim ka dengbêjî çi ye, ka çi nîne, ka çi kiriye, ka çi nekiriye, ka livik livik tewî dibêjim ez notî sazê were giliya nabêjim. Ez sazê naxim, saz nizanim çi dibêje ez nizanim. Em bêjin dengbêjî dîroka Kurdistanê ye. Çaxê ev dengbêjî nebe, dengbêjî nebe Kurdistan jî nabe. Îlah dengbêjî Kurdistan ser dengbêjî çêbiye hetanî roja îroyîn. Degwerê heta roja îroyîn ser dengbêjî çêbiye. Ez dengbêj im. 50 salê min e, 60 salê min e dîsa dengbêj im. Dengbêjî dîroka Kurdistanê ye dîsa we re bêjim. Bavê min bavê min dengbêj bû. Dengbêjê hevalê Şakir bû. Rehma Xwedê lê be Şakir. Bavê min Îranê dengbêjê Kor Huseyîn Paşa bû. Me kelamê xwe tew ji bavê xwe hildane. Niha dengbêjiya xwe min ji bavê xwe hildaye. Bavê min pir dengbêj bû. Ez ê niha ji we re kelama we re ez ê niha kelama Heylo Siwar û we re bêjim. Kelamê başqa hene we hûn vêya bergem dikin. Ez ê we re bêjim çaxê ku vêya bergem dikin siyar û em bêjin siyarek xwe re rêza diçe rastî keçkeke gelekî delal tê. Hev re dikevine xeberdanê, dikevine laqirdiya aşiqê dikin, diçine digerin, laqirdiya dikin, felan dikin, fîlan dikin. Îca divê em ça bikin, divê îca em îca kelama bavîne ser hev di. Kelama bavîne ser hev di. Divê diçine çiyê de xezalek hebûye, din de xezal wê derê ye, kelamê davêjine ser xezalê, ser keçikê, ser Xort bû yanî evin hev hez kirine hezkirin. Yanî kilama mesela niha hûn kilama hez kirin ez we re bêjim. Çaxê hûn kilama hez nekin ez we re bêjim ha bêjim ne kêrî çi tê. Divê mata mêlesa ku em kilama hez dikin ku em ê ça ser vê vê kilamê dexin. Divê xezal e derketiye çiyê ez ê kilamê ser bêjim. Diçin çemekî ha hebûye bereke ha hebûye. Werdek ser bûne, gotine em ê bavêjine ser van werdeka, werdek werdek ser vê golê ne, em ê bavêjine ser werdeka, bavêjine ser keçikê, bavêjine ser te. Îca wî şûna te daha hûn ê ça bikin? Gotiye em ê daha ça bikin. Got em ê îca bavêjine ser masiya, masiyê behra da. Masiyê behra îca daha tê ça bavêjî. Divê wele em ê îca çêkin kaxizê bişîne cem Elî Îzzet Efendî. Elî Îzzet Efendî hûn zanin. Elî Îzzet Efendî divê bibin wira. Bine wana, wana jî derbas ki bine welatê Kurdistanê, kelamê bine Kurdistanê bela kin yanî kelama bela kin. Kelama bijên bela kin wî qirarî kelama Heylo Şiyaro gotine ji hev re gotine dengbêja, şaira Hayne derbas kirine bavê min wana gotine me ji xwe re jê hildaye. Heylo şero nez xezalê Heylo şero ez mame çolê Ez ê me werdeka êşîl başa permelekê. Wê Ez nakeme golê wê Ez ê divê ne masiyê çirî çiplaxim balixçê Stenbolê ra ne gidî elimê wê wî Ez nakeme torê wê Ez ê divê kaxitekî yaz bikim mecûvekê bi destê Elî Îzzet Efendî bişînime erdê gidî limê wê wê lo Stenbolê wê. Ez ê vê kaxidê li divê cem Kurdê hicetê namûsê bime îmzekirinê kaxidê bişînime gidî limê wê. Loya metrepolê wê Ez ê divê di mecbûriyet e divê di tekûlê eskeriyê li xwe kim mecbûriyet e dekeme îçtima serê sibê wê Hazirolê wê Ez ê sev xatirê bavê Orhanê xwe dînar bûme û Xwedê rebî wî laz ketime çolê Hey loz şora wezê çûme Diyarbekirê lê notanî cara. Hela bala Xwedê bin bareka ûlê camiyê lo cot minara awê. Ez hê diçûme li Sirûcê Qamişlokê binê xetê mala Haco lo refê çara awê. Ez hê diçûme li Mûşê Xeza Milazgirê gundê Nûredînê mala Ahmedê Îbişê Elî Esker Ew çawişê hê lo ser firara wê. Ez ê diçûme Diyarbekirê Mêrge Ehmedê lê berê li Sûra wê lê el Ehsara wê. Ez ê diçûme li Mardînê Dêrika Şahê Mazî mala Silêmanê Hecî Teyib jî meskenê wî yê lê dayva Qandara wê. Ez hê diçûme Qiziltepe tu sêr bike mercîmek fabrikasiya gidî li me hêyên me aslanlara wê. Ez hê li wê derê bercê bûm hatime gundê jêrîn ciyê çîna li çavreşa bedewa rinda wê lewra kofîxara wê. Lê belê diyê rinda gidî li me lê kovî xara wê. Xwe xêra Xwedê re evya bavê Orhanê bi derketa qapiyê hikûmatê weyla min gulî bi rê gidî li me wê notanî cara wê.